Feqiyeta Îran navê Pirtûka Abdûsamed Yêgît e. Pirtûka Feqiyeta Îran ku Abdûsamed Yêgît nivîsandiye ji 5 bergan pêk tê û bi Kurdî ya Kurmancî ye. Heya niha berga pêşî hatiye weşandin, jiyan, serpêhatî, jiyangerî û felsefa Feqiyeta Îran. Bi pêşketin û pêşveçûnên dema wî re tê de bi hev re hunandî dihên ser ziman. Romana bi navê Feqiyeta Îran ya nivîskarê Kurd Abdûsamed Yêgît derket. Yêgît di vê xebata xwe de jiyan û xebatên şaîr û fîlozof Nemeriyê Kurd Feqiyeta Îran kiriye mijar û her wisa ev berhem ji 5 cilda ava dibe. Romana Feqiyeta Îran weke romaneke ku bi awa û zimanekî akademîkî hatiye nivîsandin e. Di derbarê jiyana Feqiyeta Îran de bi jiyana wî re, dema wî, hezir û ramana wî, awayê têgeştin û hezkirina wî jî mirov jê te dige. Dema bi dem jiyana wî tê de cih digire û tê ser ziman. Hezira wî tê de bi felsefa wî re tê ser ziman. Hezira Feqiyeta Îran bi awayê ku hatiye ser ziman, îro bi hemû pêşketina xwe ya dema îro jî nikarin bêjin ku em gihîştine wê astê û redayê. Ji xwe nivîskar bi xwe jî wê dibêje, lê ji wê zêdetir bi çav û awireke ku Feqiyeta Îran ji cezîra botan dinêre, fikir û ramana wî xwe tê de dide der. Bi taybetî di hezirkirina wî de awayekî çawayê têgeştinê hebû mirov wê dibîne. Ji hilm û behna romanê mirov fehm dike ku Feqiyeta Îran di dema xwe de pir jî nivîsandiye. Her gotinên wî ku hatiye ser ziman, bi zanebûna wî hatine ser ziman. Bi vê yekê mirov kare bêje ku Feqiyeta Îran di hezirkirina xwe de rêyekê dide pêşiya mirov. Nivîskar bi awayekî pir eşkere naxwaze ku bi dil bibêje ku ew helbestvanek bû. Bi vê yekê re wan gotinên ji bo wî di pirtûkê de têne ser ziman. Ew fîlozofekî mezin yê dema xwe bû. Lê di civatên Kurdan de ji ber ku pir bi awayekî vekirî ku lev dirûniştin, bi gotinî û zimanekî helbestgerî ji hev re digotin, êdî ev gotinên wan yên helbestgerî di aqilan da diman. Ew jî dibe temenê helbestvaniyekê bi vî re û yên weke wî re. Bi vê gotinê re nivîskar dibêje ku divê mirov bi têgeştina wî hezira wî re wê bîne ser ziman. Di pirtûkê de behsa wî ya ku ew çawa navê Feqiyeta Îran nedide jî tê kirin. Ev jî bi zanebûna wî girêdayî tê ser ziman, bi taybetî bi dema xwendina wî ya feqîtiyê ve girêdayî ye. Bi zanebûna wî ve girêdayî têne ser ziman. Bi vê yekê re ji dema jiyana wî ya biçûkatiyê heta ku tê û digihêşe dema balixbûna wî dem bi dem tê ser ziman. Jiyana Feqiyeta Îran li herêma Colemêrgê li medresê û li gundê Werazê dest pê dike. Bi qasî ku mirov ji pêdeçûna romanê fehm dike ku Feqiyeta Îran û melayê cezîrê hevdû dîtine, di demên piştre wê ew rastî hevdû werin. Lê berî wê di wê dema wî ya biçûkatiya de bi qasî ku mirov fehm dike, ew rastî Seyda Hesênê Bateyî jî hatiye. Lê zêde çend cih ji vê re nehatibe veqetandin jî, mirov bi hin gotina jî be
راستی وی تی کو بحثاوی راست هاتنا وان تیکرن. منک سیدای فقیه ایران کو او جوک زانه اکی دما خواه و سیدای وی یه دما ویا بچوکاتیه یه سیدا احمد زوینکی پشتی سیدای جزیری دچه بردلوانی خوده ایدی او دمکی لدو ساوی جدگره و جدو ساوی دده دوماندن. دوی دمی ده فقیه ایران وکا فقیه یکو بالغ بویه ایدی او مزم بویه او دماوی بچوناوی یا به سیدای ره لجم سیغه ایدیره وی بداوی به. پشت کو او تین مالی ایدی فقیه ایران وی بدستکتنا ری ده بکه وی ایدی که هر رواری زانست و زانیاری جزیره بوتان. در رویتی فقیه ایران چونا به جزیره بوتان ده و دو سرپیاتی که سرجیان اوی پر کفشکار بن و مروف کاری بیجه که ریا ویا چونه یا ده جیانه ده جی بدنه کفشکرن و ده دما چونه خوده ورن سریوی. او هر دو سرپیاتی جی ده قاصیده و نلبستن ویین که حتی روژا من مانه ده جیدک کرتنه. سرپیاتیا پیشیا که دی سریوی او دره ده دچه او راستی کچکه بناوی دلبری تی. او کچک دما که او ده ریا خوده دهما چیای رش لور راستی وی تی. هنگی فقیه ایران راستی وی تی ایدی پشت ره وی برناده و به وی ره خواده ده ناس کرن و دردی وی حیسته که و پشت ره آلی وید که. کچکا میرکیه و دلکتیه کرمامه خواهی ناوی وی دلشاده. و به هفره در روون و تین و خود به بگه که ناوی وی رشید دگرن لیا و رشید بگ چاو برد دوی و دکه که دلشاد بکجه. پشت را و دلشاده که وی حز کریه دکجه و دکه که ببه خودیه کچه که دلبری لی کچه خوش دستی وی درزگار دکه و در روه. دچه او خالچیای رش دگره. لی دستی وی جور جینابه که او جور هره. جبه که کرمامه وی یه که وی حز دکر لوره ایدی کچه درد خوش فقیه ایران را دبیجه که او هر مال وان و درد وی سرپیاتی اوی بگیینه برا و باوی وی که ورن بویوه. فقیه ایران جی ویدکه آلی ویدکه اف سرپیاتی وکه که ده ویده میده بقاسی سالین که فقیه ایران بهراندنا بسر 20 سالین ویده دکه. پشت او باندور و تاثیره وی کچکا یا لسر وی بو که به وی قاصده و هلبستا ای دیلبری ده آفراندن و گوتن. اف سرپیاتی پشتی که او سرپیاتی وی خلاص دبه ایدی او راستی وی تی و او تی سریوی. او راستی کشه اکی بناوی توماتی. ایدی وی به هف ریویتی آخواه بدومینن حتی که اوارن جزیره بوتان. در ریا خواده که هر دو به هف را تینه پر دوران و دوان را دبورن. فقیه ایران وکه یکی که کاری به تیرکان را بپیویا جی تیناسین. دوی دمی ده کشه که اوهنه کی به هفره دمینن ایدی وی کفش دکه. لی فقیه ایران وکه که ناخوازه که بده درو ده نوا خوده دیله حتی که به هفره تین جزیره بوتان. ده جزیره بوتان ایدی هن سرپیاتی اندن و گریدایی تین سری هفدو دیان به هفره.
Ji romanê mirov fehm dike ku feqîyeta Îran xwediyê têgihiştineke pir kûr e. Di felsefa xwe de feqîyeta Îran di lêgerineke de ye. Ev yek bigotinî jî di romanekê de li hev dibe. Di lêgerîneke heqîqetê de ye. Şiklê felsefeya wî bi awayekî ku mirov bi aqil re bîne ser ziman. Li ser temenê bi aqil nêrûn dîtina ava ye. Feqîyeta Îran bawer dike ku mirov kare bi aqilê xwe bigihîne rastiyên dervî me ku hene. Ev gotin di derbarê têgihiştina wî de di romanê de tê ser ziman. Bi nêzîkatiyeke felsefîk û xweşik axaftinê dinêre. Di wê xalê de weke ku Elî Herîrî bi wî bi bîra mirov dikeve, Elî Herîrî xwepêşikviyên bi têgihiştin derdixistibû rasta felsefeyekê. Feqîyeta Îran di nav civata xwe de ev weke mirovekî ku bi aqilê xwe êdî ji xwe bihûrandî tê nasîn. Navê wî bi vê yekê bi rêz û hurmet tê ser ziman. Rêzîkatiya li şêxekî li wê tê kirin. Ji ber ku wî ji hemû aliyan ve xwe gihandiye wê estê, ew di derbarê têgihiştin, fikir û dîroka olê de xwediyê zanebûn û têgihiştineke pir kûr e. Ew dixwaze ku çi aqil di serê wî de heye bide mirovên li derdora xwe ku wan ji nezaniyê xilas bike. Ev bi vê yekê weke ku şer û têkoşîneke bi nezaniya mirov re di dema xwe de dide destpêkirin. Ew bi aqil û ol û baweriya xwe kûr dijî. Li gor wî rastî ji cewherê olê tê. Ev vê yekê jî tîne ser ziman. Ji ramanên wî nivîskar ev aliyê wî derxistiye pêş û xwestiye ku bi mirov bide fehmkirin. Vê jî bi vê gotina tîne ser ziman. Feqîyeta Îran bi aqil û ol û bawerî dijî û dikir ku wê bi wê rengî bi mirov bide fehmkirin. Têkiliya di nava aqil û bawerî û olê de bi taybetî li ser wê sekinînek heye di wê ve vê xalê de di romanê de. Di romanê de dive ku aliyê herî zêde em li ser bisekirin û fehm bikin jî ev alî ye. Feqîyeta Îran bi aqil re di nav kevneşopî û çanda xwe de bi têgihiştina wê dijî. Qedr û qîmetê ku ew dide mirov, ew weke pêdiviyeke olê bawerî mirovatî û çandî û kevneşopî dijî ji xwe re dibîne. Li ser qedrê ku dide mirov pir sekinî ne, di nava civata Kurd de qedr û qîmetê mezin û mîran pir heye. Ew jî vê qedr û qîmetê ji danê kêm nake. Ew jî wê dide. Bi vê re em vê bibêjin di her der û devera ku ew diçe de ew li wir pêşî dike ku hewirdora nas bike. Pêşî hewl dide ku mirovên dora xwe nas bike û bi wê re pişt re êdî li gor wê fehmkirin û naskirina di serê xwe de êdî tevlî axaftin û danûstandinan dibe. Di derbarê lêgerîniya feqîyeta Îran de heta roja em gotinên têne gotin hene di romanê jî ev tê ser ziman. Tê gotin ku dihat bawerkirin ku teyrê Simûrg ku çiyayê cûdî dijî di lêgerîneke de pey wê de bû. Bi vê yekê feqîyeta Îran gelek rê qat kirine. Ji aliyê jiyanî û têgihiştinî ve mirov kare bi vî rengî bidome û hê
بینە سەر زمان. لێدە دەربارەی فەلسەفەیە وی de bi taybetî mirov kare li ser bisekine û bîne ser ziman.